Êdî em jî neçar bûn yanî ji bo tenê em destpêşxeriya hevalê Mezlûm neşkê û em karibin bi ser xînin, me bi vî rengî erê kir ku ev eger serê 40% wê partiyên peye nekevin, partiyên Yekîtiya Niştimaniya Kurd. Belê. Serê 40% jî wê ji partiyên ENKSê re be. Zêdeyî wê serê 10% wê ji dervî her du çarçoveya peyeneke wê wan bîne û serê 10% jî ji dervî her du çarçoveya wê ENKSê wan bîne. Bi vî rengî hatiye lihevkirin, ne rengekî gelekî wilo bicî ye, ne gelekî durist e, bes em yanî ji vê pê me nikarîbûne bikin. Ev wek reşbeleka me ji bo van danûstandina, ji bo van guftugoyan di pêşiyên de, di pêşiyê de, di warê rêveberiyê de tam eynî rû bû. Tam eynî rû bû. Lê tu bibêj nebêje em du alî ne, em ne aliyek in. Çavdêr jî hene, ew jî beşdar dibin, ew jî tevme dibin. Ana wek rêveberî ji xwe nabe, tu car nabe, em nikarin fiftî fiftî û wek kekekê li hev par bikin. Çima em nikarin? Ji ber cem me ev rêveberiya me ne tenê li Rojavayê, li temamê Bakur û Rojhilatî Sûriyê û ne tenê pêkhata Kurdî yê miletê Kurd in, pêkhatên din jî tevlê ne. Yanî Ereb tevlê ne, Suryan tevlê ne, Tirkman tevlê ne, Aşûr tevlê ne, gelek pêkhatiyê din jî tevlê ne. Em nikarin xwe di dewsa wan de bibînin, em nikarin di şûna wan de biryara bistînin. Ev me wilo li hev kiriye ku di di para ku ku Kurd tê de ne, di cihê ku Kurd tê de ne, em karin li ser bisekinin, tenê ka ene kesê çilo karin derbas bikin. Lê wekî din pêkhatiyên din, herêmên din, îro ev rêveberiya Bakur Rojhilatê Sûrî êdî dikê herêmên Dêrzorê, dikên herêmê Reqa, dikên herêmê Tebqa, Minbic. Ev herêmana tev ne herêmî pêkhatiya Kurd tê de ne piranî û ne herêmî Kurdî ye. Ev bi alîkî di aliyê din nerîna me ew ku piştî ev lihevkirin bi temamî erê bibe û bê erêkirin û nimze bibe, em wextekî dînin derbasî hilbijartina bibin. Li gorî li gorî encamên hilbijartina ji xwe wê rêveberî li gor wê ava bibe. Gor wan hilbijartina kê çi dem anîne bi wê rengî wê derbasî rêveberiyê bibe. Ev yek gelkî nehat qebûlkirin, nehat pejirandin. Ew bi israr xwestin tevî rêveberiyê bibin û piştre hilbijartin çêbibe. Em wextekî dînin ji bo hilbijartina ana me bi vî rengî ev dînin ku ew ê derbas bibin rêveberiyê bes ne piftî bin û ne wek qehr ne av. Em ê binerin rewşa rêveberiyê û saziyên wê ka çi îmkan heye, çi derfet heye em wan li cîna derbasî saziyên rêveberiyê bikin û piştî wê em ê li gor wextê hatî danîn em ê derbasî hilbijartina bibin û li gor hilbijartina êdî wê rêveberî pêk were. Belê, ev ji xwe wek te got yanî rêveberiya me li gorî em jêr dibêjin eqd îctîma yanî hevgirêdana civakî, lihevkirina civakî. Ev e wek destûra rêveberiyê ye û ew wek pêşiyê rêveberiyê ye û ew prensîbên bingehîn ku rêveberî li ser ava dibe dûr neyê wî eqd îctîmaî ye. Di vê di vî warî de ji xwe rêveberiya me li ser vî esasî birêve diçe, li ser vê bingehê birêve diçe. Di vê di vî warî de me li hev kirî, me li hev kirî. peywendiyê her du aliya di warê rêveberiyê de. Em me gotiye tişt pê nayê em amade ne li li vê eqd îctîmaî vegerin. Ka ê we nirînê we çi hene yanî têbîniyê we çi hene yanî hûn çi pêşniyar dikin em ê guftûgo bikin. Em ê guftûgo bikin em ê munaqeşe bikin. Me li hev kir her du aliya em ê wê biguherin bi rengekî bi baştir bin. Me li hev nekir wê wek xwe bibînin. Hîç, hîç, ebed, yek car. Ev lihevkirinê me di warê taybetmendiya kurdî de yî tenê ew ne di warê giştiya rêveberiyê de yî, ne di warê giştiya biryara siyasî ya herêmê, ne di warê parastin û ewlekarî û berevaniya herêmê bi giştî ye. Na, tenê ev di warê taybetmendiyek kurdî wek lêvegerek kurdî ka tenê girêdayî bi meselê kurdî. Tiştê girêdayî bi pêkhatiyê din be me nivîsandî. Çê nabe em nêzîkî wê bibin bi tena xwe. Na, na evet teban ez zelal dibêjim. Hevalê me yê aliyê din yanî aliyê ENKSê gewr gelek hewldanên xurt kirin di vî warî de xwestin yanî mesela vî alî bajon me hîç qet me qebûl nekiriye ji ber cem me rêveberiya yanî xweser rêveberiya xweser ya demokrat ya bakur rojhilatê Sûrî gişekî bi hev bigirêdayî. Em karin biryara bibin di taybetmendiyê kurdî de di hundir îdarê de. Yanî çilo? Yanî meselen em tiştekî bixwazin girêdayî bibe meselê kurdî de ne em wek lêveger em ê biryara bistînin. Na. Lê ev lêveger aliyê ENKSê Aliyê peyeneke wê nûnerê wê hebin, nûnerê wê hebin di hundir rêveberiyê de. Meselê parastinê û ewlekariyê hîna êdî ev negiyanê, hîna nehatiye ser masê, munaqeşe nebûye. Lê di vir de ez dixwazim tiştekî bidim xuyakirin yanî. Li gor yanî ezmûneyê ku ev wek hêzên Kurdistanî tê re derbas bûn, him çi li Başûr bin çi li ji bilî Başûr bi. Her wiha di vê herêma me bi tevayî bi. Yanî çi li Libnanê, çi li nav Filistînê ya li çi cî, li çi bajarî wextê ku du aliyê eskerî hebûn, wextê ku du hêz hebûn, du leşker hebûn, êdî dibû sedemê alozînî mezin. Digiya asta ku bibe şerekî navxweyî, şerekî ehlî. Ev divê em giş yanî aqilekî jê bigirin, em tecrûbeyekî jê bigirin. Ev bi tu rengî ji renga li vê der Rojava em ê du eskera erê nekin. Em ê du serkirdayetiyên leşkerî erê nekin. Ev e. Lê wek prensîb yanî em ê vekirî bin. Em ê vekirî bin guhdarî bikin ka ev hevalana yanî çi dixwazin ji alîkî di û heger leşkerên roj dixwazin vegerin rojava welatê xwe û dixwazin tevî berevaniya vê herêmê bibin em ê ser bisekinin ka çilo bi çi rengî bi çi hawî û ev pirtir jî em ê bi qesede re guftûgo bikin. Lê wek yê du hêz, du serkirdayetî kok ev.